Êvar baş Kurdistan, êvar baş Kurdistaniyên li hawîrdorê cîhanê, êvar baş hemû kesê nuha li Çarpel Medya temaşe dikin. Hûn hemû bi xêr û xweşî hatin bernameya Dengê Diyasporayê. Temaşevanên hêja ez dixwazim îro bi helbestekê dest bi bernameyê bikim. Ez di xwendina helbesta din ne şareza min lê ez ê biceribînim. Ji ez ê çend rêzika ji helbesta hemî westiyan bixwînim. 100 sal û zêdetir in dibihîsime dengê şervanan. Teqîna tiving û topan. Guhên min êdî ker bûn, tiştek di min û warê min de nema. Westiya me westiya ji xeman, ji gefan, ji sîtema yên xwe û yên wan, ji dengê teqîna mayinan, ji qêrîn û şîngirtina dayan. Ev rêzik yê nivîskar, rewşenbîr, rojnamevan, mamoste û beriya her tiştî kedkar, xizmetkar û xebatkarê ziman û çanda Kurdî birêz Şahîn Bekir Soreklî ye. Temaşevanên hêja mêvanê min yê îşev birêz Şahînê Bekirê Soreklî ye. Mamoste tu bi xêr û xweşî hatî. Êvar baş Roza û dema hemî guhdar û temaşevanên te şad bêt. Gelekî spas ji bo wê pêşgotinê û gelekî spas ji bo Çarpal Medya bo vê hevpeyvînê dilşad. Gelek spas mamoste ez beriya her tiştî temaşevanên hêja li Ewropa saet 7 êvarî ye li Kurdistanê bawerim 22 şevê ye li Avustralya berbanga sibê ye. Ez neşaş bim saet 5 e. Mamoste hêja gelekî spas ji bo ku te dikarî bû ji bo me berbanga sibê şiyar bi û zindî beşdarî dengê diaspora bibi. Ez gelek dilşad im û gelek mal ava bi. Spas ji bo te. Ser çavan netişte. Saxbî. Mamoste em te baş dinasin. Tu dizanî temaşevanê me ji hawîrdorê cîhanê ne em dixwazin hinekî te bidin nasîn. Bi kurtî birêz Şahîn Bekir Soreklî ji ku ye bi qasî tu dixwazî bêje. Şahîn Bekir Soreklî Kurdekî bûn bêtir 50 ji 50 salan li Avustralya dimîne. 19 salî dest ji Sûriyê we çaxa em kan bêjim berda û 22 salî gihîşte Avustralya û bavê wî navê xwe Mihemed Elî Soreklî bû û diya wî Naylê bû, Naylê Nayla Bozanê Abrîş û Kurdekî wekî hemî Kurdên din bi janê û êşê û ji aliyekî û bi kêfxweşiyê aliyekî din jiyana xwe didomîne. Mamoste te gelek xizmet ji ziman û çanda Kurdî re kiriye û gelek gelek ciwan ji welat derketiye. Hişmendî û hestên Kurdayatiyê li ba te kengî û çawa dest pê kir? Ez li herêmekê mezin bûm ku herêmeke bi ser û binê xwe ve Kurdî bû û ziman Kurdî bû, çand Kurdî bû, erf û tore Kurdî bûn. Bi rindî û xerabî xwe ve Kurd bûn. Îcar hêvanê me li wir şexsiyeta me li wir hêvan girt. Çiqas zû derketim jî ew 15 salên yekemîn di jiyanê de wekî min berê jî gotiye girîng in di çêkirina şexsiyeta mirovî de ji wir dest pê kirin û bê guman faktorek girîng ku dihêle em wiha xwe têxin nav kurdewariyê nebûna dewletekê yani eger dewleteke me jî hebûya ez ê niha min ê wekî Îtaliyên li Avustralya wekî Yunaniyên li Avustralya wekî Alman li Avustralya min ê li xwe û li malbata xwe û li keyfa xwe binêriya. Lê nebûna dewletekê demekê me xwe hest dikir ku em her yek ji me balyozek e. Balyozekê Kurdistanê. Nayê bê guman rewş baştir bûye û Başûrê Kurdistanê fersendane. Li binê xetê Rojava fersend hene. Lê wê demê tiştek tune bû. Me xwe wekî balyoz her yekî ji me balyozê Kurdistanê dihesiband û ew zilm û zordariya li miletê me dibû, sitema li miletê me dibû nedihîşt em aram bimînin. Yanî her dim agirê ew agir vêxistî dihîşt. Yanî û zimanê me çawa ku bindest maye, çawa pêş ve neçûye, çawa ku bi sînor e. Hemî van faktoran yanî bandora xwe li me kirin û hestê tawanê bi me re çêkirin ku em hewl bidin rewşê hema qasî dilopek av be jî baştir bikin. Belê. Mamoste dema tu ji welat derketî wek me got tu pir ciwan bû. Wê demê Kurd gelek nediçûn dûriyê. Tu dema ji Kurdistanê derket tu te berê xwe da ku? Wê demê bi taybetî ji Kurdên wê demê me digot binê xetê yanî herêmên Kurdî yên Sûriyê tenê xwendekar derdiketin. Wekî din kesekî din dernediket yanî tenê xwendekar derdiketin. Îcar dema min lîse bi serî kir nexweşiya Ewropa bi me re hebû ji aliyekî. Em li aliyê din me dixwest li Ewropa me digot li wir xwendin baştir e. Îcar em derketin Ewropa me got em li wir bixwînin. Bavê min jî wê demê rewşa xwe ya aborî ne xirab bû. Ez bajarê yekemîn ku ez lê bi cih bûm Viyena bû. Ez sê salan li Viyena û li Otrîşê û Almanya li Munich sê salan mam û sê sal temam bûn ez ez hatime Avustralya. Baş e tu çima li Ewropa nema? Bi rastî rewşa min a aborî tu zanî li cem me roza digot filan kes axa ye gundê xwe hene îcar filanê xwe hene bavê min di gunde xwe hebûn di jina xwe hebûn di traktora xwe hebûn nizam cot cot bûn hemû cot bûn lê ez dema gihîştime Ewropa Min dî yanî kesekî karmendekî ku karê xwe yê rêk û pêk be, wezîfeyeke xwe yê baş hebe ji axayekî me çêtir dijî. Îcar bavê min wê çaxê mehê 300 kaxezên Sûrî ji min re dişandin. Yani 300 kaxez wê demê dolarekê Avustralî 4 lîrayên Sûrî dikir. Yani ev 75 lîra dolar ji min re dişandin. Li du sê salan her ku çû kêmtir bû wekî baranê. Baran çawa kêmtir bû pere jî kêmtir bûn kêmtir bûn û rewşa min dijwar bû. Hinek karên çûk wiha me havînê dikaribû bikin û qedexe bû em karên din bikin ji ber ku em vîzaya xwendekaran çûbûn. Lewma min got ez malbata xwe ji bin wî barî derxim rojeke wekî tesaduf Ez çûme balyozxaneya Avustralya, min wiha bîstibû Avustralya welatê fersendan e, min digot ez hema salekê di duyan wir bimînim ez ê pereyên xwendina xwe derxim. Îcar gihîştine vir me dî rewşeke din e, tiştekî din e û îcar em li vir man. Belê. Destpêke çûyîna tenê Avustralya de jiyan çawa bû? Kurd li wir hebûn? Komeleyatî çawa bû ya jî we çi kir? Destpêk çawa bû? Dawiya meha dehemîn ji sal 1968 ez gihîştim Avustralyayê. Wê demê ez bi serê xwe gihîştim, bi serê xwe gihîştim vî warî bi beriya vala min yek mirov nedinasî Kurd be ne Kurd be. Wê demê rewşa Avustralya bi awayekî din bû, welatekî yanî ji cîhanê dûr bû, xelkê vir bi piranî ne siyasetmedar in. Îcar Kurd min nedîn, ne min dîn ne min nas kirin. Di dû re di salê hefteyan de ez pê hesiyam ku min dî hinek Kurdên me bi karkerên Tirkiyê re hatine Avustralyayê. û me sal 1979 li vir yekemîn komeleya Avustralî bi rê xist û ez dora şeş salan birêveberê komeleyê bûm jî ew jî karekî mezin bû bi serê xwe û dûre me bi encama çalakiyên me û piştgiriyan me û çalakiyên piştgiriya penaberan û penaxwazan. Hikûmetê jimareke ne biçûk ji Kurdên Başûr û Rojhilat jî anîn vir û wiha yanî civata Kurdî li vir dest pê kir. Belê. Mamoste ez ji zû ve te bi riya SBS radyo dinasim. Bi destana Derwêşê Evdî ku te bi deng gotibû û her wiha ji zû de me hevpeyvînek jî ez barim sal berê bû. Hevpeyvîn te Belê ez jî ji bo Avustralya destê sibê şiyar bûm ber banga sibê min wê çaxê te nas kir û te CD'yê Derwêşê Evdî jî te ji me re bi postê bi rê kir. Hîn jî li ba min pîroz e bi rastî mala va be. Ez dixwazim tu hinekî behsa SBS Radyo Avustralya bike. Xebata wê destpêkê zehmetiyê wê çi bûn, we çawa dest pê kir, fikra wê ji ku hat, radyo bi tevahî hinekî behsa wê ji me re bike. Li vir li Avustralya radyoyek hebû ku radyo bo muhacir û penaberan bo hikûmetê yanî birêxistibû. Dûra navê xwe bû SBS Special Broadcasting Service yanî dezgeha ragihandina taybet. Di vê dezgehê de dora 70 zimanan hene yanî her yek li gorî jimara xelkê wî zimanî diaxifin bername ji bo wan hatiye dayîn. Îcar de 1985 de me jî xwestin bernameye bi dest bixin gelekî tûşî rastî dijwariyan hatin. Dûra pê hesiyan ku li wir jî mixabin hinek aliyên Tirkî li dij derketin û digotin filan in û bîbavin û terorîst in nizam çi ne. Me hêdî hêdî me dest kir yanî newêribûn bizana me hefteyê nîv saetek wekî tecrübe me bi dest xist. Îcar me bi derbasbûna demê re piştrast kir, me îspat kir ku em çi ne û em dikarin çi bikin û me dost û heval ziyade kirin. Bernameya me dû re bi rê ve em dirêj nekim bû du saet. Bi soranî û kurmancî yanî ez min bername hema hema hinek caran min alîkariya dostan û hevalan dixwest lê piranî min pêşkêş dikir. 2015 nîvê 2015 ez mam û li dû min me di hevkarên hêja jê re dîtin belkî xanimên delal in. Meyada Kurdî Xelîl ji Kobanî û Roza Germiyan ji Kerkûkê niha her di bername bi rê ve dibin û hefteyê du saet in. Belê. Destpêkê de hûn gelek bûn ê ku we bi hevdû re ev xebat dest pê kir an tu Bi rastî di radyo de ez bi serê xwe bûm. Lê min hin cara min bana dostan dikir, hevalan dikir, bi taybetî soranan alîkariya me piçekî bikin. Lê wekî civat, civata me gelekî biçûk bû. Yanî endamên komelê bi ser û binê xwe ve 33 kes bûn wiha. Lê em gelekî çalak bûn, em gelekî bihêz bûn, em gelekî hevgirtî bûn. Em Kurdistanî bûn, yanî deriyê me ji her kesî re çêbû û yanî Xwedê bi rêxistinê me be re be mirîdên wan hîn negihîştibûne vir. Li dawî Nexim me nav kêşa. Problema dermexe. Başe. Na, baş e na Kurdên Avustralya wekî hemî watan hinekên gelekî serkeftî di nav de hene di nav me de gelek doktor ji te re bêjim parêzer mamoste gelek kesên serkeftî hene û bê keşî hene kêşeyên wan hene wekî hemî civatan. Mamoste guhdarvanê we ji bilî Kurdên Avustralya ew 33 kesa li Avustralya bi tevayî guhdarvanê we hebûn ya jî we çawa xwe digihand Kurdistaniyên li diaspora ya jî li cîhanê li wê demê ji ber ku pir jî zû de we dest pê kiriye. Çend saliya wê belê. Wê demê destpêkê bernameya me digihîşte du bajarên mezin Sydney û Melbourne. Na digê tevahiya Avustralya bawer dikim. Û îcar me hevpeyvîn bi gelek kesan re çêkirine belkî tu haydar bîn siyasetmedaran re rewşenbîrên wek te re. Her kesî re me ji wan re yanî dema me bi kesekî re hevpeyvîn çê dikir min kasêt ji wan re rê dikir. Lê dû re saya înternetê bername di înternete belav bû. Rast rast ji înternet guhdar bike yan dûr re ji guhdar bike. Û bername wiha yanî mezin bû û gelek kesan dinasî peywendiya min gel Kurdan gelekî xurt bû ji Swêdê bigir ta Almanya û Otrîşê yanî peywendiya min. Yani tu belê tu ji Ewropa çû aliyê dinî dünya em dibêjin ji Avustralya re lê her peywendiyê te bi Kurdistaniyên li Ewropa Peywendiyê min ne tenê bi wan re man, peywendiyê min bi siyasetmedarên welêt re man. Tu zanî min hêjayan Mesûd Barzanî û Celal Talibanî û berpirsên min li ku bûna ez şopê wan diketim. New York bana, London bana. Yani gelek hevpeyvînê min bi wan re hene, êdin re hene. Belê. Mamoste tu gelekî bi çanda Kurdî mijûl dibî û gelek berhemên te hene. Çend heb ji wan li ba min jî hene. Ev meraqa te ya nivîsandina Kurdî ya helbestê û romana û kurteçîroka kengî û çawa dest pê kir? Hinekî ji me re. Bawer dikim kesên meraqa nivîskariyê wan re hebe meraqê ji dema zarotiya xwe de hest dikin. Yani ez xwendegeha sereta de bûm min hest dikir ku meraqa min li nivîsandinê heye. Min yani min wê demê bi erebî dinivîsand me nedizanibû bi kurdî tew dihê nivîsandin. Lê Dûr re hêdî hêdî me em pê hesiyan ku Kurdî jî dihêt nivîsandin. Yanê materyal ji Başûrê Kurdistanê dema şoreşê dihat diket dest me. Û dema em gihîştin Ewropa ew birçîbûna li cem me hebû, birçîbûna zimanê me, me xwe bi xwe fêrê kir. Çi pirtûkê me karibû bi dest xistana me bi dest xist. Me rêzimaniya Kurdî xwend, me pirtûkine Kurdî xwendin. Me hêdî hêdî xwe pêş ve bir û me kire wekî erkekî wacibekî sal bi sal me Kurdî xwe pêş ve giyan ta em gihîştin vê radeyê. Û ew meraqa nivîsandinê yanî bi taybetî ez naxwazim bêguman xwe mezin bikim yani ne xwe mezin bikim yanî lê tiştên di dest min de hebûn dema min li wêjeya Ewropayî ya Almanî dinerî ya dewlemend Min dida hemberî wêjeya me min dî wêjeya me wekî yanî pir pir bi sînor e. Yani wê demê çîrok derdiketin çîrokên cotkaran bûn, ê roviyan bûn, ê qaçaxciyan bûn. Tiştek dizan tiştekî wiha dewlemend û bi felsefî û ew tune bû. Îcar di me de hestek çêdibû me digot em hal bidin baş e madem tune em tiştekî çêbikin. Lê bi rêva niha spas ji Xwedê re nivîskarên me pir bûn û hem gelekî pirtûkên me nivîskarên gelekî hêja niha di nav me de hene bi rastî berhemên wan yên gelekî hêja di nav me de hene. Niha rewş hatiye guhertin bê. Belê mamoste em ê li ser berhemê te hinekî bisekinin lê em dixwazin ez dixwazim bi dengê te yê xweş ê ku te di radyo SBS de digot dikare ji me re tu hilbijêre helbest kurteçîrok yan yekê ji me re bixwîne her a destana Derwêşê Evdî her tê bixwîne ew eya şert e. Firsendê bidî min ez ê helbesteke kurt bixwînim û ez ê kurteçîrokeke kurt bixwînim û dû re beşekî bi kurt jî Dewrêşê Evdî bixwînim. Wekî bo guhdar û temaşefan tam bikin ji hemî aliyan. Gelekî spas. Ez helbestê dest helbestê pêş dikim divê yeke kurt bijart agirê bi evîna me ketî. Belê. Evîna te li ser zeviyê dilê min hatibû çandin. Barana payîzxêrekê tovên wê nimandin. Keskesorên biharê ew hembêz kirin. Havîn dihat pêrgîna me, me dê paleya genimê evînê bikira. Torasekî doçika cigareyeke ji tûtînê tûtîna arzan avêt. Agir bi evîna me ket. Tenê bêhna axa payîz xêr bi ser de ketî. û rengên keskesora bihara hezkirina te man di bîra min de. Belê. Spas. Spas. Gelekî spas. Mamoste em hinekî ser berhemê te bisekin te çend pirtûk hene û kurteçîrok ez dizanim hinek yanî ferqa wê heye bes roman te roman analîza civatê ye. Tu mijar û peyam û qehreman ya jî lehengê xwe çawa hildibijêrî? Tu ji çi îlham digirî? Bi rastî ramanek dikeve bîra min vegerê de romana veger hebkî di serê me de hebû plan yanî ez çi bikim çawa biçim lê ez bi ramanekê dest pê dikim û dû re rolgirên romanê de hevsêr dixin dest xwe ew min bi xwe re dibin. Yani bi rêve ew ew min bi rêve dibin ta ez digêm derekê. Romana wendabûn bêtir bi yekî bi ez dest pê dike. Yani lê veger gelekî kompleks e, gelekî kompleks e, gelek kesayetî tê de hene û her kes nikane jê tê bigê ji ber ku yani divê tu navan binivîsînî da ku di bîra te de bimînin. Îcar ez hewl didim di romanên xwe de, di kurteçîrokên xwe de ez her hewl didim yanî hem rewşa nefsî wekî mirov wekî mirov wek her yek ji me çawa rewşa xwe bandorê li wî û jiyana xwe dike, çawa hawîrdor bandorê lê jiyanê dike, çawa ol û civat canê dike. Bê bo nimûne vegerê de destpêkê de mele boyar heye yani meleyeke yani gelek kesan me pirsine çira meleyek bijart. Lê rola meleyan li Kurdistanê gelekî gelekî girîng bû demekê. Çiqa çepên me hewl dan wan riswa bikin wa bikin lê meleyan roleke mezin di nav civata Kurdî de dîstin. Hem ji aliyê zimên ve hem ji aliyê şîretan ve çê be xerab be. Îcar ez bi wî dest pê dikim û lê mele boyar bi hevaliyê bi kesekî burjuwaziyekî re vekirî mûjen re dest pê dike. Û di jiyana wî de yanî du alî hene. Aliyek ji bo xatirê civatê û olê û aliyek jiyana wî ya şexsî hin caran wan de dibe kesek nizane li ku ye. Îcar ez her wiha bê guman bixwazin nexwazin pirsa neteweyî ya gelê Kurd û çawa heta çawa rêxistinên Kurdî bi xwe û xwe bandorê civatê dikin, xelkê dikin. Ev hemî tê de hene û her wiha di berhemên min de pirsên ne tenê ez xwe bi Kurdan ve girê didim, ez peywendiyê bi hemî însên, hemî cîhanê re hewl didim girê bidim. Belê. Mamoste di gera te nî Ewropa di me hevpeyvînek te temaşe kir. Tu dibêje ku ez hîn nemirime gelê min li min xwedî derdikevin ez gelekî dilşad im û tu dibêje ez dixwazim berhemên min ji siberojê re bimîne. Û dûre jî tu dibêjî piştî 50 salan belkî xelk bigihêjin naveroka berhemên min. Dikarê nekî zelal bike. Belê pêş her tiştî ez dizanim hinek dost û heval êvarbaşiyê dikine gelekî spas êvara we hemiyan baş be û gelekî spas ku hûn bi me re beşdar in li vir gelekî kêfxweş im. Berhemê min gelek caran nahên fêhmkirin. Dizanî dema wendebûn min derxist, min bi pereyê xwe ji çapxaneyê wendebûn derxist, min xist otomobîla xwe û li Almanya û li Swêdê min rêxistinan gerand û min wekî diyarî ji wan re danîn. Dû re ez pê hesiyam hevalekî du hevalan ji min re gotin goşeyên pirtûkên te dikine sandiqan û vedişêrin. Ji ber ku digotin eva gelekî kevneperest e. Hêrişe sosyalîstan dike nizam çi dike yanî me hêrişê ez ti caran hêrişê raste rast û propaganda nakim. Lê ez dinivîsînim awayekî çawa ku bandorê li civatê dikin çi kirine û çi nekirine. Îcar gelek kesan ji va tiştane ji ber ku wekî min got dema min dest nivîsanê kir min xwest ez tiştekî cihê bidim xwendekaran min xwest ez tiştekî cihê bidim tiştekî nû bidim hevala min nexwest ez çîrokên roviyan û çeqelan û ewan bidim wan. Gelek çîrokên min nedihatin fêmkirin û ji ber ku piçekî siyasî jî bûn jî rêxistinên siyasî tew jî hez nedikirin. Û her tişt wê demê bi taybetî rêxistin û filan dest wan de bûn jî tê nedigihîştin. Dû re romaneke wekî veger ez nizanim te xwendibe beşek jê de nexwendibe gelekî dijwar e têgihîştina wê. Lewma ez dibînim bo nimûne dema ez zanîngehê bûm ku hinek berhemên nivîskarên Almanî û Frensî li du sê sed salan li zanîngehan dihatin xwendan û analîzkirin. Îcar ez hêvî darim rojekê zanîngehên me çê bibin, va pirtûkana têkevin zanîngehan, werin analîzekirin, xelk binerin ka aliyên xwe yên baş çi ne, aliyên xwe yan xerab hene, ka nivîskar dixwaze çi ragihîne, ka kalîteya stîla xwe çawa ye. Loma ez dibêjim bo siberojê ji bi taybetî ji ber ku xelkê me ya hejar bi pirranî îro ji nexwende maye. Yani gelek kes ji min re dibêjin şeyin no şeyin o kurmanciya te berê kurmanciya Kobanî ya îro çêtir bû. Tu îro ji te çekewtî va çi kurmancî. Yani xelk dema nivîskarek dinivîsîne dibêjin tu çi tu bo çi bi zaravaya xwe nanivîsînî. Yan dema ez bi kurmanciya standart îro dinivîsînim gelek kes dibêjin texmîn dikin ez ez bi zaravayê Kobanî dinivîsînim. Ne wiha ye. Yani xelk hîn tê negihîşte ku îro ji me standardek heye. Standardeke kurmancî heye. Dema ez pirtûkekê dixwînim ev pirtûk bi standardekê hatiye nivîsîne. Dema ez hel pirtûkeke ji Candost dixwînim standardekê hatiye nivîsandine ku pir jiya min nedere. Dema ez helbesteke Ezîz Xemcivîn dixwînim ez dinêrim bi standardek tê de heye. Yani bi standardekî me heye. Gelek kesîn haj tinenin ku standarda me heye. Firat Cewarî dinivîsîne. Ez dixwînim jê fehm dikim ne hêj ne kêşe ye standard heye. Hesenê Mete dinivîsîne. Me standardek çêkiriye. Bi taybetî ji salê hefteyan û vir ve me standardek hanî holê. Celadet dest pê kir me ew standarda pêş bir û gihand vê rewşê. Belê, belê. Mamoste tu ez barim sala 2019 bû tu derket tura Ewropa. Tu li gelek bajarên Ewropa geriya. Dixwazim tu hat Stockholmê jî. Tu bû mêvanê me. Ez bawerim Radya Swêdê beşa Kurdî hevpeyvînek bi te re kir. Min ji bo rûpela nû hevpeyvînek bi te re kir. Hevpeyvînek dûdirêj ez spas ji bo wê. Ez dixwazim tênekî behsa telba Kurdistaniyên li Ewropa te çi erênî û neyênî dît, çi bala te kişand behsa hinek serpêhatiya xwe bike. Tu li gelek bajaran geriya ez bawerim tu çû Stenbolê jî neşaş bim. Belê, belê. Karê li ba Kurdistaniyên serpêhatiya xwe ê ku te li ba me dît. Bi rastî hatina min ya Ewropa bo min gelekî bi sûd bû. Yani ez welatê dûr îzole bûme û tu zanî dilê min ji aliyekî din ve gelekî sar bûbû ji siyasetê. Ji ew kesên ku yani mirovan re kêşeyan çêdikin filan. Lê dema ez hatim Ewropayê min xwe di gola evînê de hest kir. Yani ez gelek spasdar im yani ji wan xwişk û biran re ku wiha bi dilekî germ hatin pêşwaziya min zimanekî xweş ez gelekî ez vejandim yani ez rast e neçûm welêt lê min welat li wir bi wan re bi saya wan min welat min welat bî. Îroj di nav Kurdan de Kurdên diaspora. Yanê gelek şax hene. Ne yek e, hema me bên Kurdên diaspora. Kesên hene ku bi şêweya jiyana xwe, bi şêweya erf û toreyên xwe ji Ewropiyan ne kêmtir in, belkî hinek hene ji wan pêşvetir in bi ramanên xwe û filan. Hinek hene sûd jê wergirtine lê erf û toreyên xwe kurdî hîştine. Hinek hene tew pê yanî xwe neguhertine, her erf û toreyên kurdî mane. Û ziman gelekî giran in, girîng e. Kesê kesên ku zimanê xwe baş kirine û bi taybetî ew kesên ku bi zimanên wan welatan dixwînin û dinivîsînin pêşvetir çûne. Îcar yanî mirovên cor bi cor hene lê bi şêweyeke giştî bi taybetî penaberên yanî Kurdên ku va salên dawîn çûn cawaziya wan, cudabûna wan, ferqa wan û Kurdên pêş wan heye. Hem di karakterê wan de hem di şêweya yanî gelek ji Kurdên ku dûr re çûyî bi taybetî ku ji herêmên Kurdî çûyî ew ew aqilê gelek gelek kes yanî parêzer bûn, profesyonel bûn, tixtor bûn, derketin yanî gelek mirovên pêşkeftîne rewşeke wan e cuda heye yanî ji aliyekî din de. Û dû re ez ya rast bibêjim Min ji hemî aliyên Kurdistanê re kar kir. Bi rastî min xebata ji Başûr re kirî, ji Bakur re kirî, min ti caran ji Kurdên Sûriyê re nekir. Ji ber ku li wir çalakî jî hebûn û zordarî jî hebû. Lê dû re ez pê hesiya mixabin di nav Kurdan de her herêmek li ê xwe xwedî derdikeve. Rast e dostên min di nav Bakuriyan de pir in. Çavên min in. Yanî dostê min e wekî biran û xwişkan zêdetir in. Tu yek ji wan î. Dostê min nav başûr de hene. Lê kesên ku aliyekî germ min hembêz dikin Kurdên binê xetê ne bi taybetî Kurdên Kobanî ne. Ev jî wê rê min di hevpeyvîna xwe de got li cem Kurdan hîn ev herêm parestî heye. Herêmperestî heye yanî her kes bêtir li nivîskar û hunermendê herêma xwe xwedî derdikeve. Ev jî yanî tiştekî aliyekî ev baş e ji aliyekî de xirab e. Ji ber ku min kar û xebata xwe her dem ji hemî Kurdan re kiriye, min ji aliyekî re nekiriye. Lê te behsa Kurdên Ewropayê kir, ez gelekî kêfxweş bûm ku min hatim min li Viyenayê, li Almanya, li Danmarkê, li Swêdê û dûra li Stenbolê jî. Li Stenbolê jî ez mat mam, ecêb mam di salona Weqfa Îsmaîl Başikçik de cî tenê ne di salonê de nema, di şer nêzanan cî nema. Bi rastî ez ez mat mam, ez gelekî spasdarê wan im û ez gelekî spasdarê her kesê ku di organîzekirina wan kombûnan û civînan de rol girtî gelekî çavên wan re dimisim ji wan re spasdar im. Ez pir kêfxweş bûm wê gerim. Belê. Ji xwe te hestê xwe di hevpeyvîna de anîbû ziman te digot ez hîn sax im gelê min miletê min li min xwedî derdikeve. Piçekî mirov hestedar dibû. Mamoste te gelek çîrok û kurteçîrok jî nivîsîne. Ez barim ya dawî 55 çîrokên 38 salan bû. Belê, belê. Tu berê ji me re beşekê kurt jê bixwîne. Belê, ez ê hema beşekê kurt bixwînim ji te re. Bi sernivîsa hîn hebû hêvî. Belê. Atar ket nav gund û li şûna bêderan hevsar di dest de, kera sandiq li ser piştê li dû, bang kir, Evîn ha, evîn ha, evîna şêrîn heye, mizgîna giran heye. Gundî li dora wî civiyan, jê pirsîn û qiriyan, Çi heye bi te re Ataro çi? Û Etêr bersîva gundiyan da, Evîna şêrîn heye, mizgîna dilan heye. Pîran ji aliyekî ve, zarokan ji aliyekî din ve hinan bi çavan, yên din bi lepan sandiqên Etêr velo kirin. Serên xwe hejandin û gotinên wî bawer nekirin. Dû re gundiyan li çavên hev niherîn, bi dilên sar paş vekişiyan û Etar li şûnê hiştin. Evîn ha! Evîn ha! Etêr dîsa bang kir. Lê çi kir û çi nekir dengê wî kesek haydarê xwe nekir. Tevî wê jî dil sar nekir, destek da kêleka rûyê xwe û car din bang kir, Gundîno, werin evînê, werin li şîna şekirê kulorî û xurme û hêjîrên hişk û kurmî, îro min ji we re aniye evîn, evîn! Dîsa jî kesekî guh nedaye. Li asîmêna ewrên dagirtî civiyan hev girtin û ji wan befir bariya. Gundiyan girtî hiştin deriyên xwe. Dikirin kustepist li paş wan, digotin dîn bûye etarê bêçare dîn dîn. Etêr di bin berfê de berî da bajêr, pêş têkeve nav bajêr dageriya goristana wî û barê evînê li ser xweliya gorekê vala kir. Bi rojhilata roja din re kerê xwe da kerê xwe da pêş xwe bir mezatê û arzan firot. Ji wê rojê û şin ve etarî li şûn hişt û geriya di nav kolanên bajêr de. Di kuraniya dilê xwe de dibû penaberekî di nav xwe de. Di xewnên xwe de diçû gundên şên û evîn wek diyarî dida keçên bedew. Yekcaran bang dikir û diqîriya gazing dikirin ji kesên dema xwe yên ku xwedî dernediketin, yên ku xwedî derdiketin li xurmefiroşan lê guh nedidan li evînfiroşan. Rojeke destpêka biharê Etar çû nav goristana bajêr û li gora ku wî li ser wê barê evînê rijandibû geriya û çavên wî ji nişkan ve li kulîlkeke soravî ketin ku li ser xweliya goreke biçûk li ba diket. Etar pir şa bû bi dîlana kulîlkê. Ew di bin ronahiya wê roja Nîsanê de nas kir, erê, evîna ku wî bi ser xweliya gorê de rijandibû, berhem dabû. Û Etar ber bi gorê ve beziya, gihîştê, xwe bi çongan xistê, xist ser erdê, kulîlk kir navbera her du destên xwe û 44 caran maç kir. Lê ne êşand, ne qurçifand, ne jî jê kir. Ji wê roje û şil ve nema êdî giriya, digot xwe ez ê bijîm, ez ê bijîm, hîn heye hêvî, hîn heye hêvî. Destpêka gulanê bû, Etar careke din çû nav goristanê da ku serîkî li kulîlka xwe xe. Wey xweristê tu mal ava, wey cîhanê tu ser çava, kulîlk bûye du kulîlkan, yek piçekî çilmîsî ye ya din ciwan e li ser xwe. Û Etêr ya tî bêyî ku biêşîne rê jê kir, îcar sê caran maç kir û ew di ber pêsîra saqoyê xwe re kir. Û du zaroyan ew li ser rêya bajêr dîtin, rojbaşî lê kirin û li ber geriyan, Apo, apo heyran, apo qurban we kulîlkê bide me. Û Etêr kulîlk pêşkêşe wan kir. Û her sê bi hev re keniyan û keniyan û keniyan. Û Etêr bi dengê xwe yê zengilî bang kir û her du zaroyan lê vegerandin û dengên wan bûn yek dengil û di kolanên bajêr de hat bihîstin. Werin evîna dilan, radike kul û xeman, şahiyê dixe dilan, heye ji bo we hemyan lo heye ji bo we hemyan. Û etar bi rê ket, destmal di destekî de û destek li ser sêrî, bi stran û dîlan domand riya xwe û hejmara zarokan zêde bû û her du aliyên wî dan lotikan, hîn hebû hêvî, hîn hebû hêvî. Dest xweş, hest xweş mamoste. Tu her hebî. Gelek spas. Bi rastî min şîroveyek dît dibêje her ku mamoste dengê wî tê min gewriya min tije dibe. Bi rastî ewa dibêje hêsir bi çavê min dikevin. Spas kek Mistefa. Bi rastî ez jî eynen wisa. Gelekî gelekî xweş bû gelek spas. Mamoste em dizanin Tu li gel xebata xwe ya radyo SBS te mamostetiya Kurdî jî dikir ya jî tu mamostetiya Kurdî jî dike û tu sosyal medya de kursên zimanê Kurdî bi deng dide ez neşaş bim. Karinekî behs bike çawa ye ew Dema me Kurd roza ez hîn piçekî jî Şêx Evdî jî bixwînim min ziman Kurdî dora du salan me bo zarokan me xwendin da Sydney lê dora min dest jê berda ji ber ku zarok di navbera heft salî û 15 salî de bûn û materyal tune bû û Kurd ne li herêmekê ne li herêmên din bûn ge dihatin ge nedihatin yanî dora min dest jê berda. Lê min di sosyal medya de, Facebook de bi rastî bi sedan ders û têbinî û derheqê zimanê kurdî dane. Him bi kurdî, him bi kurdî û îngilîzî, him bi kurdî û bi erebî. Yani ez ez dibêjim li gor xelkê yani me hewl da sûdeke mezin bi rêya Facebookê bigihînin xwendevanan. Loma min xwest ez li ser wê bisekinim ji ber ku di sosyal medya de pir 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 zûtir belav dibe û hem kurdî îngilîzî bû hem jî kurdî bû bala min kişand min xwest ez tu behs bikî. Gelek spas. Te got Derwêşê Evdî. Belê. Ez ê pir tepê bixwînim. Dizanî Derwêş ji Edûlê pir hez dike lê di navbera wî û malbata wî û padişahê Milan de kêşe çêbûne dûr dikevin û nikare here cem wan. Rojeke ji nêçîrê vedigere dibîne ku xulamê paşê Milan li wir e. Dibê te hatî çi dibê min nameyek ji bavê wî te rihanî. Û îcar dare cem bavê xwe jê rica dike nake ku nameyê bide bavik nade ke dizane paşê Milan dixe û bişîne şer bi hêviya ku were kuştin û jê xelas be. Îcar ev bibêjim li vir ev yanî destana Dewrêşê Erdî gelek şêwayan hatiye gotin. Ev şêwaya dengbêjê ku li herêma Sirûcê û Kobanî navdar û Baqî Xido ye û ji min re bi kasêtan wek çîrok şandibû û min nivîsand û bi çekê edîte kir yanî a şêwaya Baqî Xido ye. Ez hema kurtebeşekî li vir Dewrêşê Evdî dare nav cimatê, dare oda bavê xwe jê rica dike nake ku nameyê bide bavik dibê na û dewrêş hîn didomîne jê rica dike. Dibê bavî kalo em li dibê tê bîra te ku te ez û Sadûn birayê min birin goristana Rihayê li pêş tirbekê te got ev ez ez vê min evîndara min e tê bîra te te çi kir wê wîne bîra xwe û dibêje dûre didomîne. Bavî kalo, em li tenişta tirbê bûn. Te got, Ji min re kevirî qabê rakin, ez dikim li halê Gulîmorê temaşe kim, binêrim bi serî wê de hatî çi ecêb û oleganî giran e. Ê ne wê çaxê min ji te re got, Bavo jin e, muherrem e, carê serî xwe dayî diyarê qebrê axa kendal û gornan e, va yeka vê ji te re bibe gunakî pirî mezinî giran e. Te got, Kurê min, Bira çavê min li cenaze û bedena wê kevin. Ez sebe xatirê gulî wê mor naxwazim cineta alî û horiyan. Cimatê, ez qemîşe bavî xwe yî kal nebûm. Min destî xwe avêt qabê, min destî xwe avête kevirî qabê û ew rakir. Wexta min ew kevira rakir, min balê xwe dayê kê ku bûye warekî mêş û gewriyan. Ez û birayê xwe Sadûn ji ber wê bînê wê da reviyan. Min wê çaxê balê xwe da bavî xwe yî kal. Min dî serî xwe kirî hindir qabê. Ne min bi bane te kir, min bane te kir. Min got bavo serî xwe rake ew bîna ji canî te re zirareke giran e û tu zanî ku jin e, muherrem e. Ma qe bi bal û bîra te nakeve bavî delal. Te got, Kurê min werin temaşekin li halê gulî mor binêrin serî wê xazerî xwe dayiya qendala gornane binêr bi serî wê de hatî çi ecêb û olexanê girane weylê weylê. Ez dîsa wê çaxê qemîşe bavê xwe nebûm, ez çûm li hember sekiniyam, min balê xwe dayê kê kefen reş bî, xwe dayî binanî nigane, porê li tertîba herîrê dikanan bî kurişke, dibê xewane, gerdena helawî heliyaye, hestî tenê li şûnê dimane, pêçî gustîdan dirmê hestiyan li şûnê dimane, çavê reşe belek Pozê teyrîn devê ji devê jê dibariya şekirê bajaran bûne meqamê mûrî û kêzikê çolan e. Min got, Bavo berde carê mirî! Te wê çaxê bang kir bi sê dengan te got, Tolê serî xwe rake te bedena min agir pê xiste berada hundirê min xwelî û pêtarê daran e. Rabe ez î va me bi ser te ra sekiniya me tolê rabe te rabe rabe lê. Dîsa wê çaxê min got bavo elamek ji te ra diya me Eyşa welê çelengî û cemala Xwedê dayî wê nedayî kesan e. Te got kurê min ez ji bîr nakim gulî rehmê mor heta serî xwe didê kendala goran e. Ê de bavo çira tu hîro li pêş min girtî? Te li pêş min girtî riya mala paşê milan. Ev kurte besek bû jî. Gelekî spas, gelekî spas mamoste. Dest û hest xweş. Mal ava be. Ez em em binerin ka heger hinek pirs hebin, em hinek pirs bigirin heger ku hebin. Xwişka min ê delal Mukadder Yancar dibêje pirsek min heye Soreklî ji Sîweregê ye paş navê Soreklî ji ku ye? Standart pirsê mamoste divê balkêş bi rastî. Belê bavê min dema ciwaniya xwe ji gundekî herêma Swêregê çûbû wekî gelek gel Kurdên Bakur çûbûn wî alî ew jî çûbû û li binê xetê mabû. Li wir bazirganî kiribû û erd û milk kirîbûn û li wir mabû û dû re li wir zewicî bû. Îcar bavê min îcar ji xelkê wê demê gelek Ermenî jî li Kobanî hebûn. Xelkê ji Ermeniyan re digot Diyarbekirlî, Bîraçiklî, ji te re bêjim werda bane hev dikirin. Yanî wan û bavo jî bi hev de bi Tirkî bi hev de re şor dikirin. Wan û Ermeniyan û bavo. Wan jî ji bavû re digot Swêreklî. Îcar Kurdên me jî nikarin Swêreklî digot Soreklî. Îcar navê me navê malbata me werga derket Soreklî. Eger tu biçe herêma Kobanî ya Kurdên Sûriyê tu bibê Şahîn Bekir hezar lê dibê malbata Soreklî her kes dinase. Navê Soreklî ji wî hatiye. Diya min diya min Naylê ji herêma Kobanî û Sirûcê ye ji eşîra Zinîkliyan e. Navê me Soreklî yanî ji bavê min warê xwe ji bavê min yanî dimilî bû lê bi kurmancî û dimilî herduyan wekî avê yanî pê dipeyivî nav ji wî hat. Belê. Heger serkeftin keko di mirovên rêxistina got li şîrove Lê şîrove nekir eha. Belê. Te mirîdên rêxistina got lê te şîrove nekir. Dil kêşeyan digerî. Gotin bi xwe têra xwe heye, şîrovayê li nav de ye. Hemî beşên Kurdistanê mirîdên şêxan hebûn. Şêx hebûn, mirîd dihatin, şîş xwe re dikirin, êl dixistin. Rêxistinên me yanî cem rêxistinên me çêbûn ji aliyekê digot em marqisîst in, lenînîst in, nizam marqîs û lenîn û şêx di erdê dan lê bi xweset û erfên xwe gelek ji wan eynî eşîrvanî û ê şêxan bû. Îcar mirîdên wan jî çêbûn. Xwesta min ew bû ez zêde nakim. Spas mamoste. Em werin ez di sê pirsê diaspora ji te bikim. Ji bo ez ê wan ser ev dibêjim ji ber ku dema me hindek dixwazim tu hinekî şirove bike. Ji bo Kurdên li diaspora serkeftî bin rola entegrasyonê çi ye? Û ji bo ku Kurd li diaspora bikaribin ziman û çanda xwe biparêzin dikarin çi bikin? Belê gelekî ji ji fîlosof re jî spas dikim û ji Bîlal re spas dikim û ji we hemiyan re spas dikim ku Xweda birêz bibexşînin em nikarim beşîvên wan hemiyan bidin. Diaspora pêş her tiştî ez dibêjim yanî zimanê welatê hûn lê ne fêr bibin. Ev gelekî girîng e. Ziman kilîta serkeftinê ye. Zimanê zimanê welatê zimanê xwe ji xwe bîr mekin. Di mala xwe de bi zimanê xwe biaxifin û bi zaroyên xwe di hundir malê de zimanê xwe biaxifin. Lê fêrî ziman bibin. Ne tenê herin dikaneke bibe îş îş birê dikawfin yan tiştekî lê lê fêr bibin û çawa bi zimanekî rêk û pêk biaxifin û hem jî bixwînin û binivîsînin. Dema mirov li welatekî bijî û rojnameyên wî welatî nexwîne, guh nede dezgehên wî welatî, mirov tenê bi bedena xwe li wir dimîne, tenê ew. Lewma ziman kilîta pêşkeftinê ye û hewl bidin yanî hûn civatên hûn lê ne tiştên erênî bi dest bixin. Gelek tiştên nerênî hene lê merov dikare tiştên erênî bi dest xe, tiştên xwe yên erênî ji welêt bihêle û tiştên wan yên erênî bi dest xe. Û zaroyên xwe miqayît bin. Zaro li van welatan. Gelek kes texmîn dikin digihîştî Ewropa zaro serketin ne wiha ye. Gelek zaro li va welatan wenda dibin. Derya ye. Eger hûn li zaroyê xwe ne miqayît bin, zaro ji dest biçin, rojek were û ne dikarin êdî ji hev tê jî bigên. Hûn ê bi zarê xwe bi zarê xwe re bi kurdî biaxivin, ew ê bi zimanê wî zimanî we vegerîn û vê zarê we ji dest we yanî vê vê zarê we têkevin nav belan. Zarê xwe miqayît bin û bi ziman xweşî miqayît bin. Guh bidin zarên xwe. Wan çi got, guh bidin gotinên wan jî ne ku bibêjin ya li a me rast e. Hin caran divêt merî ben pir neşidîne. Dema mirov van welatan ben piş bişidîne çimkî dewlet û mamoste û ji wan divê mala xwe te neyî bextewarî veqete here. Ben lewma ben bişidîne te dît ke biqete berde. Bo malbat bi hevde de bimîne û jin û mêr li derve hevpar û hevkar bin wek hev bin, ziman xweş bin û hewl bidin bi hev re kêşeyên malbatî çareser bikin û her wiha û her wiha. Belê her wiha. Mamoste ha pirsek din heye. Çima mamoste gelek cureyên Salih Damiger çima mamoste gelek cureyên edebî nivîsandin û berê xwe neda yek cureyî? Mebesta kek Salih bi cureyî çi ye? Niza mebesta xwe bi cureyî çi ye? Ez bawerim te gelek te hem kurte çîrok nivîsandin te hem roman nivîsandine mebesta wî ew e gelek reng. Roza min min gelek gotar nivîsandin. Bi rastî ez şerm dikim gelek şaxin hene. Em dizanin em dişopînin. Min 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 gel me bi sedan gotar nivîsandine ser her mijar. Belê. Aniha min ji wan gotaran destê xwe da ser 253 gotaran. Ew ê di pirtûkeke de derkevin bi navê Kurd Cîhan Jiyan. 253 gotarin ev li ser mijarên cor bi cor in, mijarên Kurdî, mijarên navneteweyî, mijarên olî, mijarên deng û behs. Yanî wekî dikare di heman demê de dîrokeke 23 salan ku çi qewimî ye, çi çi bûye û çi nebûye hemî hemî tê de dire. Îcar min min mixabin kek Salih bi rastî ez nizanim cureyî çi ye. Lewma ez nikarim bersîva te bidim. Belê. Baş e. Mamoste ez pirsek din li ser diaspora bikim. Lo Kurdistanî hêza xwe ya li diaspora di kar û barê lobiyê de dikarin çawa xurt bikin, dikarin çi bikin? Belê. Efektîv kar bikin. Ez ê lê vegerim hêja Eyûb pirsyarek nivîsandiye gotê mihacirî ji bo ji bo yek şayin. Mihacirî qetandina laş û ruhê mirov Belê. Ji welê te kek Eyûb. Mirov bi rê ve bixwaze nexwaze tu dê zarok zar zaroyên te jê bi dest biçin. Çimkî bala xwe bide Îtalyan, bala xwe bide Amerîkan ku çûne Amerîka, bala xwe Almanan 10 sal, 20 sal, 30 sal, 40 sal, 100 sal ew ê biçin, ew ê bibin Amerîkî. Lewma mihacirî pirandina mirov ji welêt e. Lê mihacirî dikare her ji aliyekî din ve bo tiştekî baştir bike, serkeftin bê, aramiyê û xweşiyê wîne nav malbatekê. Ew jî ew jî alî xwe yên erînî hene û merov fêrî dinyayê dibe, merov pesên din dibîne, civatên dibîne, dimîne bi kurtî. Bo lobî, bi lobî Mihacirî mihacirî dûrî û bêrî ye ji bo min. Belê mamoste. Roza lobî yanî ew modeya berê tu biçî lobî û xelkê bikî firoke ew çû ew modeya. Divê tu bi xwe têkevî nav. Divê tu bi xwe têkevî nav siyaseta welêt. Û tu nave têkevî nav Kurd û Kurdistan û tu werga bikî xelk te nahêle tu têkevî nav. Dike bi şêweyeke di nav tê xwe têxî nêv rêxistinên wan û di nêv rêxistinên wan de bi zimanên xweş ne ku her bibe kurd û kurd û kurd û kurd her wiha bî û welatî kar bikî lê bi şêweyeke îndirekî zimanekî xweş xizmeta welatê xwe dostan bibînî welatiyan xwe bi hikûmatê tiştekî bidî bijanandin. Binê niha li vir Serokwezîra Herêma ez lê New South Wales Gladys Berejiklian Ermenî bav û dî wê wekî muhacir hatin vir. Lê Berejiklian dema behsa Avustralya dike, berjewendiya Avustralya dike lê binê de mimkin e alîkariya xwendegehan bike, mimkin e mimkin e tiştekî din bike yanê yanê wek nimûne. Lewma ez dibêjim bo îroj lobî çêkirin tu nikarî tu niha îro ji Swêdê dijî. Tu nikanî her tim ala Kurd û Kurd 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 Swêdî dikî bêjî baş e tu weqa salî li vir î. Tu li vir sosyalê bi dest dixiye, tu li vir ew dikiye, tu çima tiştekî ji vî welatî re nakî. Lobî lewma hatiye guhertin. Divê tu nav civata wî welatî de, di nav hikûmet û sîstema wî welatî de karê xwe bikî. Mamoste em hêdî hêdî tên dawiya bernameya xwe ji bo pirsê min pir in. Dixwazim pirsa dawî ji te bikim. Tu her gelek helbestê te min li ser Kobaniyê xwendin û dilê te her li ser Kobaniyê ye. Tu Rojavayê pirsa Rojavayê Kurdistanê aktuel e. Tu wek Kurdekî Rojavaya jî Kobanî tu Rojavayek çawa dixwaze? Bi kurtî. Dostên hêja, guhdarên hêja bibexşî roza ez pir zû dibêjim ji ber ku kurtbûna demê ne wergava hêdîtir ba min dirêjtir ba xwe. Belê Rojava di nav reşebayên gelekî xirab re derbas bû û em ew al ala reş hat Kobanî tar û mar kir û ji bo derxistina ala reş tedî Kobaniyan û şervanan û rêxistinên wê berxwe dan. Lê Amerîka roleke pir xirab lîst ku bû sedema derketina xelkê ji Kobanî bêdareke gelekî mezin hate serê Kobanî xelk ji hat hat çarandin sedhezaran xelk derket Kobanî bin bombayên Amerîkî û ser serên Daişiyan de tar û mar bû hilweşiya. Anha rewş baş e, xelk ji rewşa xwe razî yanî li wir rêveberên hikûmetê li tevî rêveberên wir berpirsên wir berpirsên rozivan ta ji dest wan tê çimkî gelek dijwariyên wan gelek ablokeyên wan ta ji dest wan tê ye lê hêviya me gelekî mezin e ku hemî kurdên wir wir hemî rêxistinên wir dest bidin hev û bi hev re hevkar bin û ger bi hev re hevkar bin dinya jî vê bi çavekî baştir li wan bimîne û giraniya wan jî dê mezintir bibe. Yani hêviya me ew e ku bikaribin bi hev re kar bikin û bigihên armancên mezin. Belê. Gelekî spas mamoste dema me deqak ma gotina tenê dawî em Belê ez gelekî kêfxweş bûm bi ruhê min careke din gihîşte we û gelekî spas ji bo Çarpel Medya ji bo te Roza Xan û ji bo guhdaran û ji bo temaşevanan ez gelekî şa bûm bi we re Xwedê bi we re be û serkeftî be. Gelekî spas mamoste mal ava be ji bo ku tu beşdar bû û te dema xwe da me. Gelekî spas bimîne di xêr û xweşiyê de mamoste. Gelekî gelekî spas. Temaşevanên hêja spas ji bo ku we li me guhdar kir. Dema we xweş, dilê we geş be. Êvar baş. Êvar baş mamoste. Êvar baş.